Hevalno merheba. Em niha li bin tahtekê li marê Enîkortik temaşe dikin. Navê wî latînî Malpolon insignitus e. Evî mara bi jar e lê ji ber ku jara wî di diranê wî û dawî de ye nikare zerarekê bide însana. Ji xwe devê wî jî biçûk e. Ew jar tenê ji bo nêçîra xwe bi kar tîne. Belê, niha hûn wî temaşe dikin. Di bin tahtê re serê xwe derxistiye û li min dinêre. Hinekî din jî bilibitiyana wê baş bûna lê ez naxwazim wî bitirsînim têxim stresê çunkî mafê min tune ye. Ew jî canek e û di xwezayê de weke her tiştî ew jî herî zêde ji însên ditirse.